Yekem pasaporta elektronî li Duhokê hate derêxistin. Ev pasaporte bi kualitiyeka bilind hête duristkirin û digel sîstemê niyê gumirk û firokxaneya diguncît. Wezareta Navxwe ya Iraqê vî sîstemî cêbecê diket û di dahatî jî de dê gehîte qeza Akrê û îdareya serbexwe ya Zaxo. Xweşhalên ku ev rû yekem pasporta elektronî bo kura şehîd Bawer Nazî yekem pasport hate derêxistin. Ev pasporta nî her wekî insan nêkê ji pêşketîtirîn pasporta kualîtiyeka zora berz e. Ve xweşbextane bi vebûna vê sîstemê nû Gelek kêşê pêştir ku di wergirtina pasporta de çi bi nahiya sirayê zehmet yan hindek gava ku di gotinê pasportê di VIP yan gelek kêşê dî di pasporta de hebûn namînin. Êdî vêrê ve hawelatiyê me dê şên bi rêka online sirayê wergirin. Di sîstemê nî de hevwelatî dişêt li mala xwe û bi rêya saytekî mamela xwe pêşkêş ket û sirayê bigirît. Paşan sîstem dê ji vanekî bo danît ku tê de seredana rêveberiya pasaporta biket û li wêrê mamela xwe temam biket û êkser pasaporta xwe werbigirît. Taban ev cewazê elektronî jî dê çax bit. Dê şê bi rêka mewqeekê hey, cewazê elektronî ya Iraqî dê daxil bî bi mewqeê bî, dê bêjte te filan rojê de muracea me bike bo. Wergirtina muamelê xwe li daîra pasaporta Duhokê de, cewazê elektronî. Ku meselê VIP û na VIP jî ew jî namîne ku hewalatî dişê seredan biket ku karta nîştimanî gel bit, zayden karta zanyarî eve, zayden karta wî ya wek em bêjin master card dê hebit ya wî ya şexsî dê te daîrê de dîv mew'idê xwe Piştî mew'idê xwe kamil kir, dê muamele birêve bike. Înşeallah xilala meselen em bêjin kêmî 24 saete jî dê wergir pasaporta. Wek ku ew ê dîn not û êk hezar e. Wek ku telîmat ji bo me ji Bexdayê dihatin. Pasaporta elektronî dê dumahiyê bi qerebalix û rûtîniya îdarî û VIP înît û têçûyê wê jî not û êk hezar dînar in ku bi rêya Masterkartê têne dan. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.